Seroka Civata Nûnerên Amerîka Nancy Pelosi vekirina dosyeyeke lêkolîna fermî ragihand bi merema derkirina Serokê Amerîka Donald Trump ji Koçka Spî bi gumana zêdegaviyan bi ser destûrê Amerîka bi riya hewlên bidestxistina alîkariya welatekî biyanî dijî hevrikê wî yê Demokrat Joe Biden ew ê niha berbijarê Demokratan bo Serokayetiya Amerîka. Xanim Pelosi, Trump bi xiyaneta sonda serokayetiyê û xiyaneta ewlehiya niştimanî gunehbar kir û got, Kes ji qanûnê bilindtir nîne. Li Civata Nûnerên Amerîka dest bi lêkolîna fermî hat kirin. Ez daxwazê ji şeş komîtên civatê dikim dest bi lêkolîn û berpirsiyariya serok bikin û kes ji qanûnê bilindtir nîne. Zor bo Trumpî nemaye bibite çaremîn serokê Amerîka rê bi rê pirûsa dorxistinê bibit. Serok Trump ji New Yorkê pêngava hevrikên xwe yên Demokrat şermezar kir, lê li heman dem de red nekir ku ewî hewl daye rêgiriyê li alîkariyan bo Ukrayna bikit, ew alîkariyê ewên Kongresî pecirandîn. Ew dirav hate dan, lê her dem min gazinde hebûn. Ez dê berdewam bim li ser rêgiriyan heta welatên dî yên Ewropa alîkariya Ukrayna bikin, lê ew nakin. Serokê Ukrayna Vladimir Zelensky di daxuyaniyeke taybet de bo Dengê Amerîka behsî daxwaza Trumpî bo komkirina zanyariyan nekir, lê girîngî da peywendiyên Amerîka û Ukrayna. Em rêzê li Serokê Amerîka digirin û ez dixwazim bêjim wê 15 kombûnê dê di paşerojê de li gel Trump hebin. Û di bersiva psiyarekê de ku têkiliyên Amerîka û Ukrayna bûne egera aloziyan di nav desthilatdariya Amerîka, Zelensky got. Em welatekî serbixwe ne û bo her tiştekî amade ne û em çavliriya piştgiriya Amerîka di şerê Ukrayna li dijî dijminan dikin. Hejmareka nûnerên Demokrat piştgiriya xwe bo ladana serokî diyar kirin piştî aşkirabûna peywendiya Trump bi serokê Ukrayna re. Em nikarîn paş bêxîn. Nabe em li hêviyê bimînîn niha dema kar ye. Bêhêvîbûn di nav Demokrata de piştî mehan ji danûstandinan zor zêde bû li ser aya kirdarên serokî digehne astê dûrxistina wî. Zor karên xirab hene lê çi digel vê hember nayête kirin. Bi kurtî ev serokê dibêjît min destê de hebû û red naket. Lê hevalbendê Trumpî di civata nûneran de Kevin McCarthy dibêjitin hewlên Pelosi bes gotin in. Ew bi yek alî nikare lêkolînekê veke ya ku wê gotî çi guherînan çênake. Komariyên Kongresî digel Demokratan daxwaza diyarkirina doza haydarkaran ew ên ev pirsa aşkirakirîn dikin û gotin, Zelalî giring e bo aşkirakirina pirsên dî wekû pirsa destêwerdaneka biyanî di hilbijartinan de. Eger serok pêkgir nebitin û berdewam bit li ser astengkirina Kongres û qanûnan, Trump çu bijaran nahêlitin bi tinê dûrxistina wî nebe. Eva xirab e, lê eva encamê karê serokî ye. Pirsa ewlehiya niştimanî giring e bo tevaya Amerîkiyan, tevî ku piranî piştgiriya ladana serokî nakin. Ez bawer dikem nabî serok harîkariyan bo Ukranya rabigrît beramber zanyariyan. Eve ne destûrî ye. Biryar e komîtên agehiyên Kongresê Amerîka guhê xwe bidine ewî kesê ew ê ev pirsa aşkira kirî. Nasnama wî heta niha nehatiye aşkira kirin lê di vê heftiyê de wê li ber dem Kongresî amade bit li dema lêkolîna civata nûneran dewam dike. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.